Semîra Mihemed Elî Rêveberiya Mala Jin ya Herêma Firatê. Bidayetê xaftina ser şehadeta hevala Birîtan em dixwazin vî bêjin destpêkê de. Di rê di wesiyeta di kesayeta şehadeta hevala Birîtan şehîdên azadiya hereketa jin şehîdên azadiya hereketa Kurdistan bi rêzdarî em bîr tînin û bejna xwe tewînin. Ji bona şehadeta hevala Birîtan merî dikane vî bînê ziman wek felsefak, wek çîrokek, wek efsanak, wek melhemak merî bînê ziman. Birîtan di kesayeta xwe de şexsiyetekî herî wetedar bi em bijim pehlewanî, bi şeref, bi quwet, bi keramet, parastina hebûna rastiya azadiya Kurdistan kir û di nav de rastiya azadiya jin ew bi quwetîn parast merî kane bi bant li erê dikane merî vî navê navê şehadetê vê hevalê bike. Kesayeta hevala Brîtan tiştekî ku vê hevalê derxistî şerekî herî wetedar ku Hereketa Azadiya Kurdistan lê nav de jiyan dikir ev ya em bêjin stûrek vekir, çîrokek vekir. Li hemberî xiyanetê jê re gotin bes em bisekinin, bes vî karî mekin, bes bira rastiya hebûna hereketê di hîlala zêrîn de xwe bibe giraniyek, bibe qotek, bibe rastiyek. Ji bo vê jî vê hevalê şer kir. Ji bo vê jî vê hevalê ew banga wazê wan ew dengê wan ew ê qebûl nekir lê her tim şer kir. Şerê xwe jî em karin bijî hem wek jinek rêvebir, hem wek jinek têkoşer, hem wek jinek şerker. Her sê cihetan de vê hevalê xebat kir û her sê cihetan de vê hevalê şer kir li hemberî bangawazî îxanetê ku ji qîbelê KDP'ê de hatibû ferdkirin ser Hereketa Azadî Kurdistan. Ew ya bi yek dengî qebûl nekir, bi dawê xwe jî ne îno ku terefê xiyanetê kanibe heval bandor bike yan kanibe em bijin tiştek ser bike, bilakis bûye çîrokekî, bûye dengekî, bûye guhdarvanekî her însanê li wê derê wexta jiyan kirî ev ya didîtin. Ev hevalê çawanê nehişt wek tiştekî biçûk ji silaha xwe ji destê wan keve, dawê ku dawê xwe şexsiyetê xwe tine, dawî li xiyanetê ji xwe tine tê. Xwe qebûl nake bi wî awî xwe ew hevala şehadeta xwe em bê elan dike ji hereketê azadî re xiyanetê qebûl nake. Ev yê nuqtayekî herî muhim bû. Nuqtayekî tesîrekî bandorekî xwe gelekî wetedar ser Başûrê Kurdistan hate kirin û ser hereketê jî hate kirin. Ji bo nevê Merîka nevê bêje di şehadeta vê hevalê de careke din nûtir em bêjin şûrvekirinê rola jin di hereketê de wê çi be, gerek herê ku derê, gerek li ku bisekine, gerek çi çêbike. Li vê ew ê jin vegerê xwe, vegerê eksena xwe, vegerê xwe naskirin. Taban vay jî girêdayî felsefa seroketî, quwetê ku seroketî, muadelê seroketî ku bi nav kir, meşrûekî jin, em bêjin hêzekî jin bê avakirin, jin vegere xwe çawa nas bike. Jin vegere tenzîmiyên yek xwe nas bike, em bêjin însaniya xwe nas bike dide ke quwetekî nebe quwetekî eskerî, nebe quwetekî rêxistinî, nebe quwetekî îdarî, ev jina di hundirê tarîxa me de Em ê hundirî Kurdistan re bi quwetekî bandor. Dijmin jî ji vê ew gelekî tirsiye. Dijmin vê heleqê gelekî tirsiye. Çawa bi jin ew heleqa dest pê hate kirin, dixwast biçewisîne, bilakit şexsiyetê hevala Brîtan de hevalê jin gihîştine quwetekî avakirina xwe çêkirin. Em bêjin hêza leşkerî, hêza rêxistinî, hêza xwe stratejîk xwe çawa xwe perwerde bike yek, Çawa xwe nas bike dide, çawa mewzûlendirimê xwe çê bike çar û çawa li ser vê herê avakirinê jin karibe îtîmadê xwe ser xwe de. Yanî ku jin bû xwedî quwet, bû xwedî kesayet, bû xwedî îrade, em di nav hereketê dibînin çiqasek guhertin jî hat çêkirin. Çiqasek guhertinê tesîrekî wê, bandorekî wê îcabî ev ya tesîrê xwe da û heta rêrê jî jin ser vê evê dimeşin, ser vê xebatê dimeşin. Yanî merî kanê vê bêjin. Di şehadeta hevala Brîtan rast û şaş çi ye? Çi bû? Hereketê va derxist, vegerî eksenê xwe. Reş û spî çi bû? Wek felsefakî ewekî wê ji zerdeştî tê bingehê xwe, wê çi bû? Hereket gişte quweta wê, teba va gişke me dibêjin jî bi di eksenê felsefa seroketî de bû. Hate ew kirin, hate hate avakirin. Lê jin li wir de bi quwetekî bandor ji te. Quwetekî bandor û ser vê esasî ew hate avakirin. Artêşa jin hate avakirin. Ew artêşa jî gelekî bandorê xwe bû. Ji bo vê em dibêjin yanî şerê 25 cotmeh bez bar dikim 1992 şerê ku li Başûrê Kurdistanê hate kirin serkêşiyê we bi wek komutanekî sereka hevala Brîtan tê de hereketê kirî. Ev yê bû esasekî û xeteke stratejîk ji bona jin ku kanibe xwe bi quwet bike û xwe tenzîm bike û vegerê xwe. Tiştê herî herî muhim ê esas jî vegerandina jin ji xwe re. Belê jin hinekî bi digotim belengaz e, nikane. Jin ku têkeve em bêjin bewteqê belengazê ku nikanbin ew wek herekete dîn bibin. Hemû hereketê ku jinan nikan tê rolê xwe bilîsta ew ji wê wergew ba. Lê bi şehadeta vê hevalê û xebata ku hatiye kirin rastiya xeta jin derxist. Ji bo nevê jin vegerîx. Jinê çêkir, quwet kir, xwe rêxistin kir. Alî eskerî, alî siyasî, alî mefhûmê îdarê, di alî mefhûmê rêxistinê quwetek li derxist û rê jî îro jî em ser vê dimeşînin. Heta rê jî îro bandora vê pir bi quwetê hinek tişt bîtir pêş ketin, xwe firetir kir. Hem di ser mistewê Rojhilata Navîn de hem jî di seha dewliyê de, mihafil dewliyê de jî em wê ku dibînin va quwetê xwe bandor kiriye. Şehadeta Brîtan bû malê her kesê yek. Şerê ku hevala Brîtan meşandî bû malê her jineke ku ser vê axa jiyan dike hem di Rojhilata Kurdistan de hem di Kurdistan de hem di mihafilê dewliyê de ev ê bi quwetekê. Niha ku merê dibîne lezal ku çîrokekî nehate windakirin, ku çîrokekî nehate bîranîn, ku çîrokekî her tim însan ew ya kir eksane û anî zimanê xwe, manê xwe bandorê xwe ye. Îcebî bi nehînî ew xwe ye, bandorê xwe ye. Ev tiştekî baş e. Ji bona wê na tesîrê vê li şerê me li Îranê hate kirin. Jin gelekî ber xwe dan, jinê xebat kir, jinê xwe tenzîm kir. Ev ya nuqtayeke bandorê xwe ji wê derê tê. YPG ser vê esasî tê çêkirin. Hereketa jin ser vê esasî hate kirin. Quweta nozeyê tîrmehê ya ku bi ser ket ser bi quweta eksenê jin demxa xwe li tarîxê xist ev yê vedigere vê vedigere vê xetê. Ji bo nevî wê şehadetê mirî gelekî bi rêzdarî birtîne tê. Ser wî ew ê ser wî rastiyan Jinê di hemû qadên jiyanê de xwe ew kiriye, xwe xwe tenzîm kiriye. Yanî berê eleqatê me derve tune bû, eleqatê me hene, dîplomasiyê me tune bû, dîplomasiyê me dîplomasiyên em gavan davêjin. Jin tê de bû quwetekî aktîf. Aktîf xebat, aktîf qirar dide. Yanî di alî qirar de, di alî sina de, di alî siyasetê de yanî muşareke bi doza xwe bi hemû milan, bi hemû rengî. Em jî wek mala jin em vê rêceyê bi gelekî bi rêzdarî em birtînin û em dibêjin em ê ser vê esasî jî em ê kar bikin, xebat bikin. Hemû quwetê me ku heye em ê kamin têkin xizmeta vê civakê, vê qanûnê jî têxin xizmeta vê civakê û careke din serkeftin bi we.